Evdengê kezebşewat ji gundê Potika ango gundê Axaçsever yê Çinara Amedê dengê Nîsanûr Fîdana nabîna ya 11 salî ye. Nîsanûr hê çarmehê bûye pişkînîna pençeşêra mecihestî lê hatiye kirin û mehek nîvpiştî pişkînînê jî neştergeriya neqla mecihestî li wê hatiye kirin. Lê piştî neqlê wê ronahiya her du çavên xwe jî winda kiriye. Ez çavem nabîne, eneka hirim. Erdere eneka hirim. Mala me naxweş e. Tuvalete tune, banyoya tune, mutfağa tune, oturma odası tune, kılma odası tune heye. Ev yara mı bu? Ev gula mı bu? Nîsanûr zarokek gelek bi qebiliyete û ew ji xwe ber fêrî bikaranîna gelek enstrûmanên muzîkê bûye. Ez darbuka li dixim. Tefil li dixim, gitar li dixim, piyano li dixim, bulur li dixim, ya kalimba li dixim, melodika li dixim. Eyvah! Ew niha bi dengê xwe yê xweş li hember zehmetiyên ji ber nexweşiya xwe berxwe dide û jiyana xwe şên dike. Ez dixwazim çavemin Rıdvan ve be. Li birayê Nîsanûrê yê herî biçûk Rıdvanê yeksalî jî mehek piştî ku hatiye dunyayê heman teşhîs hatiye kirin û ew jî neqla mecihestî bûye. Lê weke Nîsanûrê wî jî piştî neqlê her du çavên xwe winda kiriye û ew jî hîç nabîne. 4 zarokê me heye. 2 zarokê min saliqlî û 2 jî êlî kanserî Nîsanûr û Rıdwan. Nexweşî êlî kanserî wextê ku êlî kanserî dest pê dike di hundirê yani mesafakî kêm de ewilî çavê wan dixe. Li çavê wan dixe eger di wî surê qisa kêm ne neqîl kirin evilguhê wan ji xe pozê wan ji bixetîmîne akciğer böbrek seqet dibin wî havî derin. Bes ji ku êlî kanserî wextê ku hemen teşhîs tê kirin heta êlîk naqlî bû çavê xwe wan dakirin Nîsanûr jî Rıdwan jî hakeza. Bavê her du zarokên astengdar Mehmûd Fîdan jî ji serê xwe neştergeriyek giran derbas kiriye û doktoran xebatê lê qedexe kirine ku ew nikare bixebite û bibe dahat ji malbatê re. Umut hîvî dikin îsankî yardımsever, îsankî xêrxwaz ku derkev der ji bona Rıdwan û Nîsanûr. Malbatek hêjarin û xaniyek ku aîlê wan be jî tune ye. Ji ber mecburiyetê apê Nîsanûrê ji mala xwe 2 oda ji wan re cuda kiriye û bi giştî jiyana wan di her 2 odayan da derbas dibe. Mitbaxa wan jî, serçoka wan jî, tuvaleta wan jî û ciyê razan û rabûna wan jî bi giştî her 2 odanek ku ji bo jiyandinek bi tendurist qet neguncav e. Yani xwedî kirina wan yani carî hemd ji xwe der ama pir zor e. Çünkü ji bo wan ez meheyata Xwedayî ser wan em li her 2 odana dimînin li gund xaniye me tune ye. Em dixwazin li gund ji mer xaniyekê çêkî heyeta vagedê minkî têkev du zenê. Nîsanûra jêhatî dixwaze di rêya hunerê de xwe pêş bixe û bibe hunermendek serkeftî. Lê ji bo bi giştî ev yek pêk werin
دê û bavên Nîsanûrê jî ji xêrxwaz û peywendîdaran daxwaza alîkariyê dikin ku li gundê wan ji wan re xaniyek were çêkirin, qet nebe konforek were jiyana Nîsanûr û Ridvan û ew karibin bi rihetî bijîn. Ebdulselam Akincî Rûdaw, Amed.